Dem baş bînerên ajansa Xanî wek ya diyar ku şeva borî li komalgeha Qedişê ser bi bêjîn sinûrê nahiya Sersinke ku dikevîte rojavayê senterê qeza Amêdiyê ku wekî hatiye gotin şerekê dijwar li hindavî bêjîn li komalgeha Qedişê li Çiyayê Metîna hatiye kirin di navbera hêzên bêjîn Tirkiye û çekdarên PKK de. Lê bala pitir ev şerek hetiye sinûrê nêzîkî hindek gunda ku ew jî nêzîkî komalgeha Qedişê ne wekî gundê Berekerê û Botya û bêjîn Hemzîka li wê deverê. Lê xelkê wî gund wa gunda jî daxwaz dikin ku rêge çareseriye jî babît. Ez dînike êkê ji hewelatiyên wî gundî wergirim. Mam eger tu ji kerema xwe kerem ke evêrê. Ev demê te baş bîtin. Ev demê ya baş û xweştir û geştir û gelek xêr hatin ser çavan. Mam ev şere çi wextekê dest pê kir, çawa dest pê kir? Bi rastî şerê teqrîben mabeyna şîvxwarinê de anku wextê demê şîvê bû. Yanî teqrîben saet şeşê de wî şeşê de şeş çarêkekê pênc û pênc tiştek yanî vê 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 demjimêrê de. Heqîqet wekî tu zanî wekî ez zanim me xelkê Kurdistanê xwe re zanîdim. Tirs û sehban kamazana ketiye di deverê de. Yanî mirov neçe li gundê xwe jî vehewiyêtin. Berket fîşekê tu saçmê topê tu yê digehina gunda. Heqîqet. Yani em hîvî dikin, hîvî dikin çareseriyek bi vê çendê bihê dekirin. Mam ev bêjin cara yekê ev şer li vê deverê rî dat yan bû gelek car ev şer hatiye rî dan. Xwedê wek şer taban wekî tu zanî wekî ez zanim wekî xelkê Kurdistanê xireke zanî dibara pitir. Berêker mewqeeke stratejî heqîqet. Hemî şoreşa da berêker şerê li hatiye kirin. Çunku du girê stratejî li wê ev girê eger hatine girtin dê Seytarê serman taxasub nê vanê lê xirakê ketin. Xelkê va gunda hîn wek hewelatî ku bêjin xelkê va gundan e. Hîn şên gundê xwe derkevin, neşên gundê ji xwe derkevin belkî hindekê din xwedan hekû dibêjin teyş û tewalan hêwan in. Hîn şên yanî gundê xwe derkevin ji ber me tirsiya va vî şerî. Nav xwe em neşên derkevin. Yani heqîqet yê bûye ma tirsiyeke mezin berî nûke em çûne çi em çûne dora em çûne gîşka em çûne gilûgiyay nûke em nêrin ji gundî derkevin yani îhtimale belkî tu çavkê kamêre berê çavkê kamêre de avî giret miqabilî me ve pişt gundî yani ji Xwedê bawer bike em nêrîm çewî çerxtehne pişt gundî ne gelek e jî teqrîben 150 metren 200 metren. Çi cara bêjin çeke û geştiye nav gundî hewa da? Belê belê çeke geştiye nav gundî da û berkêt wê dûşkê yê vanê me bi xwe ketîn. Ez û dayika eyalê me di rînşî bûn ber tarmayê. Yani ji derve. Saçma topê bi serê min û wê ketî. Daxwaza we hîn wek hewelatî daxwaza we ji aliyên peywendîdar çi ye? Xwedê daxwaza me ji aliyên peywendîdar çareseriyekê bo vî tiştî bihête kirin. Çunku ez ez bînim Kurdistan wisa yê dibîte yê dibîte dûzex. Yani gundê Kurdistanê dibine dûzex roj bi rojê. Roj bi rojê em ê gunda dest deyn. Roj bi rojê em ê axa xwe ji dest deyn. Ev ev yani ev ne nebêjim me tevî gundê bitîne. Tevaya gundê Kurdistanê pizaraha şehîd me yê dan, pizaraha xîn me yê rêkê ser, pizaraha genc û law me yê bin ax kirîn, pêxemet ew ê azadî ye. Û nûke em ê dibînîn ew azadî dest me çîtin. Û eger çi? Sebeb çi? Em nizanîn yanî. Metirsiya çûlkê nava gunda heye? Bêguman, bêguman metirsî heye. Çunku ev xeteke stratejî ev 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 şerîe şerîe stratejî ye devera yanî Duhokê û devera Amêdiyê û Nihêlê û Şêladizê û Dêrelûkê pêk vegire ta ku Barzan xwe ta ku çi Hewlêrê. Yani eger ev gunde jî hatine berdan an ku ev ev cewda stratejîk yani dihête jezan.